modelên 3D ji Gilêşên Plastîk yên veçerxandinî hatine çêkirin. Dîmeneke 3D tê dîzaynkirin û li makîneyek têbarkirin ya ku piştre modela tê xwestin çap dike. Eco-Prince Generation kompaniyek li Mombasayê ku modelan hildiberîne. Ew bi gogên plastîk dest pê dikin yên ku di dereceyek domdar de têne germkirin da ku tayan hilberînin. Piştre ew têne barkirinê makîneya 3D ku modelên cûrbecûr hilberînin. Daxwaza jibo van modelan bi taybet di pişesaziya perwerdehiyê de zêde dibe. Most of the people who have needed the Perraniya kesên ku hewceyî wan gogan û hilberên çapkirina 3D ne, wan ji bo perwerdekirina xwendekaran bikardînin. Ew alîkariyek dîtibariye ye ku li gor xêzkirina dîmenekê li ser textekî reş yan spî çêtir e. Pîşesazîke din jî mirovên ku hilberînê dikinin. Ew dixwazin modelên xwe biceribînin ku em jî jê faydê digirin. Kenya her sal nêzî 1 milyon ton gilêşên plastîk çêdike. Kemtir jî sedî 10 gilêşan têne veçerxandin û yên din têne avêtinê deryayê yan jî têne şewitandin ku di atmosferê de gazên zarardar derdixin. Cîl endüstrîs yek ji wan çend kompaniyên li Kenyayê ku veçerxandina plastîkan dike. Kompanî gilêşê wek perçeyên piçûk dişkîne. Li gor reng û kalîteyê paqij dike û piştre dabeş dike. Hin ji wan plastîkan paşê têne helandin û têne veguherandinê gogan ku ji bo çapkirina 3D têne karanîn. Yek ji kiryarên serekî yên Eco-Prince Polîteknîk Neteweyî ya Kenya koste zanîngehek li Mombasa. Xwendekarên avahîsaziyê yên li wir modelên 3D yên ku ji plastîka veçerxandî hatine çêkirin bikartînin. Da ku modelên xanî, dar, otomobîl û mirovan biafirînin. Ev modelên 3D ji bo mamosteyan hînkirinê hesantir dikin û têgihiştina xwendekaran ya dersan jî baştir dikin. The 3D models Modelên 3D di ezmûnan alîkariya mekirin. Hêsane ku mirov bibîr bîne ku kaçı bike û tiştên ku mamostayan fêr kirine. these 3D models Ev modelên 3D di afirandina rastiyên ku bi tewrekê têne hînkirin da dibin alîkar. Di dema nîşayîndayînê de ew ji bo afirandina rastiyan dibin alîkar. Dema dîzaynkirina avahiyeka taybet ji bo mirovan ku tê da bijîn em dikarin rastiyên otomobîlan daran bibînin. Biguherîna rêbazên perwerdehî û hînkirinê ev nûjenkarên civan karanîna gilêşên plastîk ji bo sûdwergirtina xwendekar, jîngeh û civakan wek derfetekî dibînin da ku karsaziyên xwe mezin bikin. Lê kompanî armanc dike ku berhemên mezintirîn jî çap bike. Mîna xaniyek ku xwendekarên avahîsaziyê bikaribin ji bo xwendina xwe bikarbînin. Ji bo raporta Muhammed Yusuf, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.